Di tevgera bazara Cejna Qurbanê de li navçeya Cindirêsê welatî rastî derdorî 20 top tangan û mûşekan hatin. Tu ziyanên canî nehatin çêkirin lê mal û milkê welatiyan hate wêrankirin û tevgera bazara Qurbanê hate rawestandin. Teqrîben wek 20 qezîfa li Cindirêsê ket. Gîjî li derid milet tê de hey ket. Yek li nêzîkê bazarê ket. Yek li derê li cem dîkana ket, du dil ser til ketin. Yek li pişt til ket, yanî pir qezîfe ketin. Li gorî welatiyan top û tang bi awayekî şevreşkî dibarîn. Ji aliyê gundê Tawîlê nêzî bajarokê Atmê ê ku di bin kontrola Cebhat Nusra de dihatin avêtin. Em li çolê bûn, me ser kir dengê qezîfa hat, em hatin gund davên medeniya am da şekil eşwayî davên gidera û hir û rûk yanê mubarek e rûyê berî îdê ye weqf e belbele di nav milet dikin manê ru'b nav milet de çêkin hevna însanî ne îslam in ji cinsî îslametiyê dûr in merî îslam navê am li dera naxê li medeniya naxê li qiçika naxê. Tê gotin ku cara yekem e bi vê hejmarê bilind ji çekên giran navçeya Cindirêsê tê armanckirin. Ji ber wê yekê metirsî kete dilê welatiyan. Ev e welatê me ye kiça min û me nevêt dijmin êrîşî me biket. Me çi kiriye ji dijmin re? Wan çima êrîşî zarokên me kirin? Dema ku welatiyên navçeya Cindirêsê derdiketin ji bo amadekariya Cejna Qurbanê, rastî 20 top hewan û mûşekan ji aliyê Cebhat Nusra û alîgerên wê ve hatin. Ji navçeya Cindirêsê Emîne Misto, Dengê Amerîka.